دم باش خوندكارن هێژا و دەلال hûn çawan ez bêvî û tevdê baş bin navê mamoste Nazar. Zarokên hêja û delal em ê îro dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me çi ye? Em laşê xwe nas bikin. Dema ez vê sergoteya wanê ji we re dibêjim. Di hişê we de dimêjiyê we de çi çê dibe? Ka werin em ê bi hevdûr nas bikin wata wê çi ye û me çawan laşê xwe nas bikin hevdûr e. Zarokên hêja û delal dema ku em laşê xwe lêkolîn dikin ne? Em laşê xwe lêkolîn dikin. Em dinêrin laşê me ji sê beşan pêk tê. Laşê me ji sê beşan pêk tê. Ne? Serî, gewde, dest û ling. Ji çi pêk tê? Ji sê beşan. Serî, gewde, dest û lingê me. Em dikarin ser qereqodê jî şîrove bikin. Me got laşê me ji sê beşan pêk tê. Serî, serî cem heye. Cem serî, gewde, heta vê de gewdeyê, dest û ling. Laşê me jê pêk tê. Em ê niha bi hevdûr nas bikin beş beş em ê şîrove bikin. Em ê serî û gewde, dest û ling bi hevdûrê şîrove bikin. Ji xwe zarokên hêja û delal serê me bi gewdeyê me ve girêdayî ne? Serî biriya çi bi gewdê me ve girêdayî biriya çi? Biriya stû ne? Vê dema em bê serê me bi gewdê me ve girêdayî biriya stû ve girêdayî. Ji xwe zarokên û çi di serê me de heye? Ka were bi hevdûr me nas bikin. Di serê me de por heye, çav heye, post, def û dinan jî heye ne? Por, çav, post, def û dinan di hundirê serê me de heye. Ji xwe zarokên hêja û delal em werin gewde. Ji xwe gewde beşa laşê me ya di navbera serî û ling de ye. Gewde vayê. Ev gewdê me di navbera serî û dest û ling de ye. Bi serê me ve girêdayî û bi lingê me ve jî girêdayî. Gewde li her du rexê destê û lingê me ne? Gewde ku de ye? Her du rexê destê me ye û her du rexê lingê me ye. Ji xwe zarokên û em dizanin çi di gewde de heye? Zik heye ne? Di gewdeyê me de zik heye. Ev zikê me di nava gewde de ye. Li vê de em werin dest û nik şîrove bikin. Ji xwe di destê me de em çi dibînin? Em destê xwe dibînin em bi destê xwe kar dikin ne? Destê me û lingê me bi gewdê me ve girêdayî ye. Çi destê me de heye? Tilî hene? Tilî destê me de heye? Li vê de çi heye ev çi? Em çi dibêjin vêna? Anişk ne? Ev anişk e ve anişka me û ev çi ye? Zende û ev em bêjin zenda dest ne? Zenda dest, anişk, tilî. Çi dî heye? Kefa destê me. Kefa destê me di tiliyê me de heye. Destê me em çi dikin? Destê me bi me re alîkar e dema em xwarinê dixwin, dema em racin tiştekî. Niha em vê de miraştî pênûs ne? Biriya çi miraştî pênûsa xwe? Biriya kefa dest û tiliyên xwe. Halo ne? Biriya kef û teliya miraştî pênûsa xwe. Li vê de me nas kir got destê me dibe alîkar bi me re. Bi raştina tişta, bi xwarinê û vexwarinê. Dema ez xwarinkê dixwim, ma ez bi lingê xwe dixwim. Na zarokên û destê xwe bi tiliyê xwe ez radikim, ez dixwim. An jî av jî wisa ye. Em werin lingê xwe, çi di ling de heye? Ling de ra heye ev ranê lingê me. Ev çi ye? Kabok. Em bêjin de kabok û zenda dest, piya ling û ling li cem me hene. Ji binî wêna piyê lingê me de tilî hene ne? Çawa tiliyê destê me hene û lo jî tiliyê lingê me hene. Lingê me bi me re alîkar e wek alîkariya dest. Me got em bi destê xwe xwarinê dixwin, vexwarinê vedixwin ne? Em karê xwe malê pê dinivîsin, em racin tişta wek pênûsa, lênûs, pirtûk. Xwe zarokên me çi got? Me got lingê me jî kê wek destê me bi me re alîkar e ne? Me got çawa em bi destê xwe dixwin û vedixwin, em racin tiştê xwe wek pênûs, pirtûk. Nefsa wêna lingê me jî bi me re dibe alîkar. Çawa? Me nas kir çi di ling de heye ne? Me got ra heye ne? Ranê lingê me, kabok, zenda ling,
بي وتلي لنجي مجي هنا لنجي ما دبي آلي كار مرة بمشاندن دمام دمشين دما أنباز ددن دمام هوالي خورد ليزين نا الفيدي فحمو بآلي كاريا چه بآلي كاريا لنجي ما دما لنجي ما نبي أميرو نشتي بن أم نكارن بمشين أم نكارن بازدين هم جي وصا دستي ما دما دستي ما تنبن أم تشتكين أم نكارن نخوارني بخوين نقاوي بخوين أم نكارن راجن تشتا جبر كي دستي ما ولنجي ما هنا شخوزا ركنو ما ناسكر إنو لاشي مش بيكتي جسي بشان بيكتي نا سري جودة دست ولنج هر یک جو ایگو تماشات که سر دست خوا سر لاش خوا رکولینه که چه که وناس گو سری هیه جودة دست ولنج ماجی هیه ما ناس کر گو چت سری هیه چت سری مد هیه پور چاف پوست دف ودناجي سري مد هنا شخو سري ما بريا ستو جودة ما بجي جريداية أمورن جودة نابرة سري ودستو لنجي مداية بوهردو كاف جريداية شت جودة مد هي زك هي وسنك جودة مد هنا شخو زاركنو بشا سيم تشبو دست ولنجبونا الفيدي دست ما تشتيد هي الفيدي آنش كهي وزند هي كفا دست وتلي الجمع هنا فاي كفا دست وتلي وزند أنشك الجمع هنا ما قو دست ما آلي كاريا ما تشتكي بخوارني براشنا تشتا أمور اللنجي خوا لنجي مجكي ران بيكتي شكابوك وأنشك كابوك وزند وبيا لنجان وتليك از سر خوشی رو وکم دمان بیجن سری جودة دست ولنجي خوانا الفيديو لنجي ما دبي آلي كاريا ما بچه آلي كاريا ما ام بيد مشين ام باضدين ام هوالي خورد ليزن بريا لنجي خوان وانا ما برهسان بو ملاشي خو ناسكير بيدي مي وانا ما خوش بي وسروه هسان بي وبمين كيف خوش يد حتى وانا كدن